Belediya Çelebî ye Edîla Faris. Niha em li ser ya Çelebî û Xerabeşkê sekinîne. Ev ya ji dihiva dest pê kirine zifidê kin. Şîrka ziftê pêropî ye. Re xwe dirêjbûna xwe 9 kîlometre in. Ji diwêra Şehîd Gelha da dest pê dike heta gundê Şeşê. Pe'mbûna xwe jî 6 mîtro ne. Di merhelan xwe ji xwe dest pê dike. Tebeqê yekê 5 santîm in. Piştre tebeqê dîdan ew jî 5 santîm in. Piştî dehel dibe şinva semakê xwe dibe 8. Niha re ji diwêra Şehîd Gela de heta mefreqê Goptep re 10 mîtro ne xwe. Hecer mihkesir ketêkê sala çûnî ve hatiye hazirkirine 10 mîtro ne. Jê zifit dibe 6 mîtro. Ji mefreqê Goptep heta gundê Şeşê dibe 8 mîtran. Jê 6 mîtro zifit dibin û 2 mîtro kêlekê wê dimîne.